Qezaya Akrê sal bi sal hejmara akinciyên wê ber bi zêdebûnê diçe û sinûrê avadaniyê berfireh dibî. Di gel hindê hejmareka zor ya koçberan hewandîne û hejmara turimpêlan jî zêde bûye. Piraniya rêveberî û beşên wê qezaya Şêxan û Berdereş jî vedigirin. Arêşe û gileyên welatiyan ew in ku heya niha pişka xeramatên turimpêlan û hezaya turimpêlan nehatiye Akrê. Lewma daxwazî hene. Zor car kêşe me çêdibin li muamela ser xerama seyarê. Dê bo nimûne em dê seyarê dê kerim ji hevalekî dê kerim dê bimê dê parê te nik bimî heta wesla xeramê bo te tînim. Dê fetrek pê çî firse naçê bî zû xeramê bibînim. Piştî xeramê ez bo tînim kêşe me çêdibin. Lê re dibêjî yan dê xwe asî ke tu heqeyî nadet yan her kêşeke dike me dirust dibît. Nebûna evan herdu pişkan li Akrê behra pitir ya arê şeyan li ber xwediyên pêşangehan û kiryar û firoşyarên trompêlan ketiye. Xwedî em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikin ku beşê xeramata bo me li qeza Akrê vekin wekî qeza Akrê qezake berfireh e. Wekî qeza Berdereş, qeza Şêxa çend nehî dî ser bi qeza yan enî qezake ew e bera parêzgehê we çi heta noke beşê xeramata an ku hezaz Li vê qezayê nîne. Ji bo hezeya trompêlê xelkê Akrê û Berdereş û Şêxan divê seredana Dihok yan jî Diyana û parêzgehên din bikin. Ew dibêjin Akrê mafê xwe ye tevî mameleyên welatiyan tê de bihêne meşandin. Xwedê me daxwaza hey ku yanî hezê bo me bîne Akrê yanî çimku qezayeke geleke berfire ye yanî Diyana yanî qezayeke biçûk e ciyê hezê lê û xeramata wê lê û. Rêveberê Pişka Ragihandina Beşê Rêveberiya Hatinûçûna Akrê li bara evan pirsên welatiyan wiha dibêje. Sebaret babezê babetê hezê vê gavê bi hemahengî digel şarevaniya Akrê û deverdarê Akrê û xemxoriyan digel me vê gavê erd bi hatiye terxankirin. Bi rastî xweşhalî bi erd bi hatiye terxankirin û bi rûberêkê zor mezin yanî 27 donem û tiştek in. Me hewl da wek beşê hatinûçûna Akrê me gele hewl da yanî ne bes pişka xeramata em bînîne Akrê hemî hûbê me pêtivî hebin yê di rojaneke xelk seredana me biketin me Me pêtivî zaniyeke bêtin bes hemû cihekî yanî ew staf û staf û kar pê divêtin. Her çend e biryar hatiye dan ku Akrê bibe îdareyeka serxwe, lê heya niha ew biryar bi sedemên cuda û cewaz bi temamî nehatiye cêbicêkirin û nikariye rêka welatiyan kurd biket û belaya wan ji bo meşandina mameleyan li Duhokê û Hewlêrê vebiketin. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.